دەریێ تەنگ و عیسا di gund û bajaran re derbast bû. Hîn dikir û ber bi Orşelîmê ve diçû. Hingî yekî jê re got, ya Xuda mayên ku wê xilas bibin hindik in. Wî ji wa re got, li ber xwe bidin ku hûn di deriyê teng re derbas bibin. Çimkî ez ji we re dibêjim, gelek wê lê bigerin ku bikevin hundir û nikarin. Piştî ku xwediyê malê rabê û dêrî bigire, hûnê li derve bimînin, dest pê bikin, li derî bixin û bêjin ya Xuda ji me re veke. Hingî ew ê li we vegerîne û ji we re bêje, ez nizanim hûn ji ku derê ne. Hingî hûnê dest pê bikin û bêjin, me li ber te xwar û vexwar û te di kûçeyên me de hîn kir. Lê ew ê bêje, ez ji we re dibêjim ku ez nizanim hûn ji ku derê ne. Ji min dûr kevin, hey hûn hemû yên ku neheqiyê dikin, li wir wê bibe qîdîn û qirçîna dinanan. Gava hûn İbrahîm, İshak, Yaqûb û hemû pêxemberan di padîşahiya Xwedê de li xwe li derve avêtî bibînin, xelk wê ji rojhilat û rojava, ji bakur û başûr bên û di padîşahiya Xwedê de li ser sifrê rûnin. Vaye hin ên paşî wê bibin ê pêşî û hin ên pêşî wê bibin ên paşî. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û rêz xweşk û birayên hêja.